Ev der Serhed e. Hem herêma dengbêjên nemir û zargotina kurdî ya resen, hem jî meskenê serhildanan. Agirî, Bazîd û Îdir. Perçeyek ji Bakurê Kurdistanê ku deriyeke vedibe ber bi Qefqasan ve. Ji dewra hilkefta Osmaniyan heta parçebûna împaratoriyê ev herêm xeteke tebiî bû ji bo parastina şarên Kurd, Ermen, Tirkmen û Azeriyan. Niha jî gelek navçe û bajarokên vê herêmê wek berê kozmopolîtin, pirdengî û pirçandî bûne taybetiyeke sereke ji bo Serhedê. Li aliyekî bi heybet û hişmeta dîroka xwe ve Qesra Îsheq Paşa, li aliyê din çiyayê pîroz Ararat. Cara dawî li nav newal û şikeftên Serhedê em ê bikevin pey çîroka evîneke navdar. Xeleka dawîn a bajarek û evînekê çîroka Rizgan û Nûrê ye. Belê bi qasî ku tê zanîn ya jî gotina gotinbêjan ya jî gotinên dengbêjan wisa tê zanîn ku li herêma Agiriyê li derdorê Eleşkirê ev mesele qewimiye. Wekî dîrok jî, tarîx jî tê gotin ku salên bêjim 1870 kêm zêde di wan salan de jiyaye ev çîroka Rizgan û Nûrê. Rizgan û Nûrê destaneke trajîk û evîndariyê ye. Dema ku meriv dikeve naveroka vê destanê meriv bala xwe didê bi rastî jî Kevneşopî û civaknasiya di nav Kurdan de çi be, ew destan ji van nifşan zêde motîfa di xwe de dihewîne. Li herêma Serhedê li bajarê Erzurumê li navçeya Xuristan, hinek dibên Xuristîn dibêjin e. Li wê derê li gundekî qewimiye ez navê gund nizanim. Dibêjin yanî li gor gotina Nûrê dil ketiye Rizgo yan jî Rizgan. Navê herî zêde ku tê zanîn Rizgan e. Îjar bavê Nûrê girtiye Nûrê daye kesekî din. Rizgan diyar e kesekî bi tenê bûye, ne dewlemend bûye. Ji wê derdorê dibe evîndarê Nûrê nadinê. û li ser wê radibe direvîne. Serê ewil da bêjim Nûrê naxweze ku pê re birevê. Mesela dizane rewşê lê axir evîn wisa ne. Dawiya dawî da Rizgan radibe Nûrê direvîne yanê direvin. Li derdorê şikeftekê heye zêde dûr naçin wisa diyar e serdema zivistanê bûye yanî dema ku befir dibare wisa bûye li gorî kilamê bi xwe jî ew reng heye. Rizgo ve xêl ve barî berpa derbe wê. Rizgo berxê me borî berfa nerme tu mala xwe bidê bi ser me da li bayê mîtanî. Mîtanî ew kê xwe ra li ser me da girtiye bi çerme. Rê nîşanî însana dide ji ber wî ye Rizgan keçik hildaye biriye xistiye wê şikeftê. Xewnê ew dibîne. Rizgan dibîne serê xwe dest ser çoka Nûrê di xew re çi. Dibêje hal mesela min darek dîtiye, du heft sêv pê de hebûne, teyrek hatiye li ser çûye hatiye filan bi wan Nûrê xewna wê şirove dike dibê Xwedê dibê qoçoyê me bikuje. Rizgan di xew re çê ye, di xew de ye Nûrê xew nakeve çavê dertê derve mêze dike qoço şop gerandiye wa jêr de tê. Diçe pêşê lava dike, rica dike, dibê heyra min bikuje. Go û pozê min jê bike, bira ji te re min ve şan, namûs. Wî nekuje dibê ew ji te re lazim e sibe sibe. Qoço goh nade helbet, diçe şikeftê de Rizgan di xew de ye lê dixe dikuje. Miheqeq Nûrê hatiye kuştin. Rizgan jî îhtimalek mezin hatiye kuştin. Lewra eger trajediyekî wiha çênebe li gorî hemû çîrakan mere dibîne. Kilamekî wiha li ser nayê gotin ya jî nayê ristin. Ev jî bi me yanî wisa dide zanîn ku ew her du jî hatine kuştin ku trajediyekî çêbûye paşê li ser wan kilaman gotine. Rizgo qurba li me barî berfa zîze, bara xwe li rûgê erdê me re bi ser da li teyse. Rizgo li bextê te germe biçe bilê min û ra doma bigre birewîne bavêje ber bextê wa axakî bi bext. Ti yê min avêje geliyê mezin mixare kur şikefta bilê bê way şikefta gulê bê way ke çiqasa pîs e. E qoçoyê birayê min binêre tivinga li destê qoço bînanî perê teyrê tawis gelo di desta da dîse qoçoyê birê min rabiye ranebiye ji heft saliya xwe vir de seydvane seydvanê pezkûviyan e ew ê qas kirinê rê çê bigerine şopê bîne ser me. Ez ê xwe bere pêşiya qoço binim ez ê bibêjim qoço bi xwigî bi xwedê gî derbekî berne lê li benû bala rizgo rizgo lay wa pê te ye darê pişta te tu tayê bi tenê min tenya reş di riyê xwe daye rizgo bi darê zorê ji xwe re revandiye aniye. Derbekî lê xelif begdî bala me evdala xwe lê li navê êl û eşîrê da ji te re em şeref em namûs e. Bê qoşo bira. Nûrê digo rizgan û ez li qurban Xwedê xewa te xêr kem. Digo min êdî darekî rewşa mala bavê te yê şîn bû darekî di çetel bûyîn. Her çetelekî kevekî gozel li ser bû teyrê qerequşê ji war da lê da bû serê her du kevê gozel firandibû. Nûrê digo rizgan û ez li qurban. Were dara hewşa mala bavê min beşna min her du kevê gozel eser rihê min û tene teyrê qerê quşê jorda lê da bi qoçanê birayê min ê çîrvan e sibê ra be şopê bigerîne rê çemîne ser me min bikuze de lo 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 te dîm ser ax ax de lo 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 ax de lo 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 rizgar. Gelek destan û çîrokên Kurdan bi mirin an jî kuştina evîndaran diqedin. Lewma jî dibin serencamên dilsoz. Jixwe kelepora dengbêjî û çîrokbêjiyê bi temamî li ser van çîrok û kilamên xembar ava bûye. Serpêhatiya Rizgan û Nûrê jî çîrokeke wisa ye ku mirov tê de hem jêrdestiya jina Kurd dibîne hem têkçûna evîneke pak. Dengbêjên Radyoya Yerîvanê Şeroyê Biro û Hemîdê Mecîd bi deng û awaza xwe ya nemir kilama Rizgan û Nûrê dikin malê kelepora kurmancî. Ew dengbêj in, tu carî destûrê nadin ku evîneke wisa dilsoj di çal û kortên dîrokê de veşartî bimîne. Bûyerên ha di di nava Kurdan de civaka Kurdan de gelek in yanî ez bêjim hezkirin hene. Hinek ji ber şert û mercên civakî ez bêjim nadin ew dilê însana di hev de dimîne. Serî li hinek rêya didin. Yanî çi biçin mesela hevdu direvînin. Ew mesela ez bêjim xewn heye, ez bêjim tiştê efsûnî, tiştên destanî, tiştê wisa ne. Mesela bêjim xewne tê de Ew hêma û sembolê ku tê de dîtine ew in û yek jî mesela ez bêjim şikefte, şikefta kulê yan jî şikefta qulê. Qoço guh da qîza paxwin an neda. Lê dide keçikê dikuje. Bê evîn û hezkirin ma mirov çawa dikare bijî? Bila newayên evîna kurdewar û kilamên dilsoj ên dengbêjan her û her di bîra we de bin. Li gel xweşî û dilşadiya evînê bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Her du sêvê li ser memikê min in her du kewê gozel ese rihê min û te ne. Teyrê qere quca co kurma mê min ê tîrvan e. Sibê zûrat bel pay kê rojkat gerne. Ax rizgano wez bi qurban tu were îzê bîne ser me min bikuje ê lo te jî bi ser da ax bê de lo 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 ax de lo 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 rizgano.